Merhaba Vanlı Ezmirza. Ecmer'cim. Emiro listiki ki bilizin. Kamiro tişti ku bavê min ji me re dixwaze em dikarin çê bikin. Herê evano li vir pereyasînê heye. Li pereyasînê dayê vê hêlê li kamerayê dinire. Eger mîzaya jî Meryemê sê hemla de kane bi berê biguherîn vê hêlê ew ê qesis bike ez ê va perna bidim wan. Her carî heqê wanê perakî biguherayê çêwî nikane her carî du heba her carî yek û sê heqê we heye. Piştî wê gere berê pera were vê hêlê. Ka mîza tu dest pê bikî. Yan jî bise bira vê carî Meryemê dest pê bikî. Yek du sê Gurovera xweşî çêbû mîza îja Çima? çê nebû em ê dîsa mê bidwe yek du sê yani ne kötü şekli Meryem tu carî bicerî kışkam Meryem yek du dîs nebû Misa mîza tu bicerî vîn bakîm vê carî jî nebû hadi Bûye. hadi tu berê hadi Bu. çawa kir bise Bu. Bu. mesela te çawa kir dîs bike la Baba. ta dîs bike dîs bike Baba ne? te hews du hev lîste Si. Se. ha te hews sê hev lîste Evet. iyi tamam ya valla tam bala xwe de herhalde sê cara çekirî va paranaj mîzarayê ez te pîroz dikim Sağ xêrê benim te jî inşallah carê dinê kışkama herê evano vîdeo min vir xelas bû maalesef vê carî perê me ji bêrîka me dekete heta vîdeo bidinê Emanet Xweda be.